Karvedanên êrişa li ser navenda tora medyaya Rûdawê berdewam in. Parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan HDP jî êrişa li dijî Rûdawê şermezar kirin. Parlamenterê HDP Amedê İmam Taşçıer ji Rûdawê re aşkere kir ku di ber rojên pêşiya me saziyên neteviyên Kurdan zêdetir bibin armanca êrişên Daişê. Yani Daesh tücara ew naxwaze Kürt bibin xweyî mafûs de xweyî statû. Ya ji ber wî kî li gora xwe Daesh ew dibîne hêzekî dibîne û ku pêra li hev neke pêşa rojê de êrî ser wan dike. Çima Rûdaw jî tesîra wî li ser gel û xebatî wî zêde heye. Wextê ku Rûdaw bike ew ê daha bêtir bêje va tesîr bike va zêde yani ew ê bê naskirin wî teqîna wan. Parlamenterê HDP İzmîrê Müslüm Doğan jî êrişa li ser Rûdawê şermezar kir û got Rûdaw bûye hêzeke mezin ku çavê Daişê ji vê hêzê de tirse. Yani Kürt kurumları geliştikçe saldırılar da artacaktır. DAEŞ'in IŞİD çetelerinin Rudav'a saldırmalarını ben onların ideolojileri anlamında doğru buluyorum. Şöyle, çünkü saldıracak ve oradaki Kürtlerin kazanımlarının kaybedilmesine neden olmak istiyorlar. Yani bu, ama şiddetle kınıyoruz. Yani şiddetle kınarım ama bunlar bize saldırdıkça, Kürt ulusal kurumlarına saldırdıkça bizim daha çok yeni kurumlar elde edeceğimiz konusunda hiçbir kuşkum ve kaygım yok. Tora medyaya Rûdawê li Bakurê Kurdistanê ve Tirkiye bi rêya ofîsên xwe yên li Amedê, Dêrsimê, Enqere û Stenbolê rojane romalabûyerên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dike. Tora medyaya Rûdawê bi televizyona xwe, radyoya xwe û malpera xwe netinêj bo Kurdên ku li Kurdistanê dijîn, ji ber ku bo Kurdên dîasporayê û herwiha yên ku li Tirkiye dijîn jî bûye çavkaniyekê girîng. Ku gelek kes jî di vê baweriyê de ne. Ji ber vê giringiya xwe Rûdaw dibe armanca êrişan. Şevket Erkî, Rûdaw, Enqere.